Niha em vê derin kampê welê nin operasyon tê kirin ji bo ewlehî û parastina miletê ku tê de ji bo warê xeterî de warê tiştê heyî de hin daha bêtir ewlekarî wan bê parastin bikeve rewşekî aramî û saxlemî de ev operasyon tê kirin. Yanî hewl didin gel baweyekî yanî bê ku gel pê re hesis bibe ew bê derxistinek bê çêkirin û him rewşî tiştî xeter tê de hebe mijarî sîleh tiştî tehlîka xwe ser milet vê derê hebe wana ji ortê rakin û aramiyê bidin ortê re bidin avakirin. Niha jî hemla me yanî operasyonên me yê vê derê jî li ser vî esasî ye zaten me nî dest pê kiriye û gor wê tevger dikin. Oğlum dest bike telefon. Önê xwe dest bike. Xeta xwe dûz kir. Tiştê wina wina nake tenê sileh dîn wisa bina qedema mor. Lin. Lin. Wek hûn dibînin di operasyonê de me re derketî silûm bû, silûmê eskerî. Ev jî cilê eskerî ne ser wê de. Ev jî yên cilekê eskerî. Hemî muadetên moyna ye. Em jî hatine operasyonekê heye 28 meha sisiya 2021. Roja yekemîn muxeyem û holê em paqij dikin. Wek hûn dizanin yanî operasyonekî bi giştî ye. Sîleh in, mayîn in, bombe ne, tiştê wisa dertên. Em wir ser karê xwe sekin in. Wekî din moral hevala baş e, rewş hevala baş e. Em serkeftinê moral dixwazin. Niha operasyonekê dikin. Ji bona wê jî yanî gorî pêwîstî ku ji me tê xwestin em gorî wê nêzin. Niha wekî hemleyekê em dixwazin kî rastî jî ev gel rehet jiyan bike. Ji ber ku her tim qetil kirin tê çêkirin û wisa yanî gel ne rehet e. Ji bona wê em dixwazin ev gelê me rehet bê jiyan kirin. Em operasyonekî paqijiyê dest pê bikin. دربوش سر قانون دب دربوش سر قانون. Yani volati zaman. Na alî şerê. Cudi wara Cudi. Cudi abay. والله me dest bi awê kirî em şîta milê kirine wekî wisa îna yanî bi cî bi cî yanî wisa çete cî xwe vir de digirin û malzemeyê û ne malzemeyê qedexekirî vir de kar tînin û dijî hevdû jî va tiştana kar tînin piranî yanî çawa wisa neqebûlkirina wan jî nav hevdû de heye wisa yanî piranî kuştin tê çêkirin nava çadirê wan de be yanî zarok têne qetilkirin piranî jî belkî demê dawî yanî Endamê me asayîşê ji belkî wisa derbot milê wan de xwarin yanî ji bona wê yanî pêwîstî kusa me dît ji bo ku em dest hemleyê kusa bikin em bikin hindekî yanî ev ew ê ku derketî herî dawî ev xeterê ku ser wan çêdibe ji bo ku hindek çareserî bibe. Yanî ji bo gel wisa çê kusa merî bêje nîne hema em dixwazin yanî wisa yanî yanî gerek bizamin yanî ev tiştê ku em niha dikin em ji bona wan dikin ji bona parastina wan û selametî wan û zarokî wan yanî ji bo ku ji vê bîtir zirar nebînin. Na na bakteriye. Na bakteriye.